Bi navê Xwedayê Dilovan jiyan Kurdî xweş e. Zînê xwe guvaştibû di bin kurkê memê de mîna kewan e. Mîr Ezîn û Bekoyê Ewan rûniştin lê li memê silav nedane. Rengê Mîr Ezîn bûye mîna rengê celad û qesabê mêran e. Mem di dilê xwe de ketibû fikr û xem û xuliyan e. Digot Xwedêo, Xwedêo, Xwedêo ma ev çi qeda û bela ne. Ku tên li ser riya me her diwan e. Bekoyê Ewan got binere. Mîro, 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 ma çima min ji te re negot ku dirvê memê yê xayînan e? Te digot birîn bû û min ew vegerand ku here birîna xwe bike derman e. De wîl, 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 wîl. Felekê dewranê wîl, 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 wîl. Ev çi dem û dewran e wîl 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 wîl. Ev çi ecêba giran e wîl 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 wîl. Xerîb û dê milyan e wîl wîl. De wîl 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 wîl. Felekê dewranê wîl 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 wîl. Ya Rebî tu neyne serê tu kesan e wîl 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 tu me biparêzî ji dek û dûlab û fitnê bek û ewan e wîl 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 xerîb û dimilyan e wîl wîl. Te digot birîn bû û min ew vegerand ku here birîna xwe bike derman e. Ma çi îşî wî heye li hêla heremê nav jinan e. Ji te re ev yeka bû eybeke giran e. Gava xelkê bajêr bibihîze van tiştan e. Par û hêviya me nema di xelkê van 25 mehellan e. Mîr Ezîm berê xwe da Memê Alan e. Û got Memo, dilê milyan e, dilê milyan e, dilê milyan e. Bera di dinyê de tu kes neke rindî û qenciyan e. Û pişta xwe nide nenas û xerîban e. Te bi min re gote ez bûme birîndarê şûran e. Û min jî ji te re got here mala Hesen û ji birîna xwe re bibîne çare û derman e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ya Rebî tu nêne serê tu kesana wêl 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 tu me parêjî ji dek û dûlab û fitnê bek û ewana wêl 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 xerîb û lê milyana wêl wêl. Tu hate bajarê Cizîrê û tu nesekinî li tu cî û deran e. Ne jî ji birîna xwe re dîte tu çare û tu derman e. Te raste rast berê xwe da bir cebelek hêla heremê koşkê jinan e. Ev reftar û teserruf û tevger e, ne karê merovê ye, bi rûmet û camêr û mêran e. Memê got, Mîro, Dilê milyan e, dilê milyan e, dilê milyan e. Ez dên û bala xwe didimê û dibînim ku gotinên te ne gotinên hakim û mîran e. Dema şert û mercê mirovên hakim ne wisa ne. Berî hemû tiştî dipirsin ka çi ne sebebên tiştan e de wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilmilyan e wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ya Rabbî tu neynî serê tu kesana wêl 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 tu me biparêzî ji dek û dûlab û fitnê bek û ewana wêl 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 xerîb û zî milyana wêl wêl. Berî hemû tiştî dipirsin ka çi ne sebebên tiştan e. Paşê wî çaxî gotina xwe dikine bi urf û adet û qanûnê welatan e. Silef ji min bipirse gelo ez çima û çawa hatime van der û ciyane. Ji destpêkê ez hatim û peya bûm li mala hersî birane. Û min pirsî li textor û hekîmane. Xwedê xera bike malan rind û derewîn û fesad û bext û ewanên Cezîra Botane. Bi min re gotin hekîm û textor peyda nabin li cem Celaliyan e. Û di ajotina xeberê re gotin heger tu dixwazî bibînê ciyê textor û hekîman e. Ez benî tê rast. Tê here birca vedeke li wê derê tê ji birîna xwe re bibîne çare û derman e. Tema ez xerîbê welata me, ez xerîbê welata me, ez xerîbê welata me û 100,000 carî mixabin ez nizanim adetan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê e wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ya Rebî tu neynî serê tu kesan e wêl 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 tu me biparêjî ji dek û dûlab û fitnê bek û ewan e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Zaten ji berê de camêr û ziman nasa gotine mêrê xerîb bi kor e û tu tiştan nizane. Ez jî rabûm û min berê xwe da birca beleke ciyê textor û hekîman e. Û ez ketim vê odê bêyî ku ez zanibim ku ev der aliyê zilaman e. Ango na wele herema afret û hurmetan e. Memê nerî li rengê mîr ezîn e û tesîra van gotin û şûran e. Te digot qey mîr ezîn dilê wî kefir e û qet nabihîze tu gotin û tu şûran e. Pêda pêda hino hino yewaş yewaş reng lê reş û zer bû mîna rengê xwîniyan e. Tu tiştekî baş û qenc û bi rûmet û çê qet û bileh lê nabe diyarkirin û xuyan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewranê wêl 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 Ya Rebî tu neynî serê tu kesan e wêl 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 tu me biparêjî ji dek û dûlab û fitnê bek û ewan e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Me bê bi xwe re got, me mê bi xwe re got, madam ku çerxa felekê û ya dem û dewranê digere û biryara xwe dide bi mirina me herdwan e. Ez ê bikim ku xwîna me nerje erzan e. Ji xwe heger Mîr Ezîl dewsa bavê min ba jî ev fedîhet û hetîketiyê û rizîliyê wê di kefa bêzênê de zor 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 giran e. Heger niha ka mêrik bêje ji mala min derkeve. Wê car diyê îşê bisekine li mirina me herdwan e. Ku ez ranebim nabe, ku ez rabim jî dîsa nabe. Çimkî wê zînê di bin kurkê min de bibe xuyan e. Na walla, ma qey ez zînê li şûna xwe dihêlim? Mîna kara xezalan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ya Rebî tu neyne serê tu kesan e wêl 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 tu me biparêzî ji dek û dûlab û fitnê bek û ewan e wêl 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 xerîb û dêmilyan e wêl wêl. Madam ku ruhê ku Xwedê daye îlem wê carekê bistîne ema bera îro be çêtir e ji hemî rojan e. Nerîko Mîr Ezîn û Bekoyê Şeytan her du jî ne zêde û ne kêm temam di eynî wê fikrê da ne. Destên xwe avêtine ser qebdên şûran e. Memê jî bi destê çepê re hişte porê Zînê di bin kurkê xwe de û qeterê gulyan e. Û bi destê rastê re hişte qebda lahûr û rabû ser herdu çogan e. De qasekî em herin dora mala Hesen û Sîtiyê dotmama Celaliyan e. Sîtî ji koşka xwe derket û berê xwe da hêla û dê ciyê mêvanan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê e wêl wêl. Afwan. Da wêl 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 felekê dewranê wêl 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 Ya Rebî tu neynî serê tu kesan e wêl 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 Tu me biparêjî ji dek û dûlab û fitnê bek û ewan e wêl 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 Xerîb û dilmilyan e wêl wêl. Nerîko kuriyê behrê ye, bozê rewan li hewşa odê bi hefsar girêdane. Derbas bû hundurê odê dît ku mem nabe xuyane. Sitî dît ku çend zarok li wir dilîzin rabû çû û pirsî ji wan e. Zaroka gotin me dît siwarê hespê hat û peya bû berî sê saetan e. Û rast berê xwe da birca belek û hulkişiya qatê diduwan li hêla jinan e. Sitiyê fêm kir ku mem çûye cem Zînê ji bo evîna dilan e. Got wê rojê mem çûbû cem Zînê li ser kaniya Qestelê ava gulan e. Ji wî çaxî de di nav xelkê Cizîrê de bû şoreke mezin û kete devê diz û eba bozan e. Ez ê herim Memê bînim mal û jê bipirsim li ser halê hersî biran e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û demilyan e wêl wêl. هدا ويل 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 فلك دوران يا ويل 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 يا ربي تنين سريتو كسانة ويل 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 تما بارج دكو دولاب وفتني بك وعوانة ويل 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 غريب ودلي مليانة ويل ويل. Êvar baş, roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ez benî ji destana Memê Ala versiyona rehmetî Rojê Lesko Bibirin. Hezar carî pardon, efwan. Erê ev beş ango xeleka 45 emîn qediya. Hêvîdarim dilê we be hûn ê qusura min efû bikin. Hemû werdî hin ê hunerî jî hin ê huzûrê jî û hemû tiştî din jî. Qusura min efû bikin bibirin yani. Dinya cem e gelek sar belkî 20 rojek heyî mehek jî belkî. Tim sifir yan zîro yan teht sifir yanî naqis yek du şev dugê heta naqis çar jî pênc jî. Ê hebkî bi reşê jî ketim. Ev tiştê ku îro ji we bêjim ez tirsim ev jî gelek wext bistîne. Û hema di kû derê zirav bera wî dûr xwe ji loma jî ez ê haka ji pêş vê jî ez ê xatirê xwe ji we bixwazim. Wextê qetiya qetiya. Ez vê jî rakim. Qusûrê nenazim. Ev tiştê han ji hûn zanîn belkî gelek ji we zanîn jî ya. Nû li Fransa li cem wana adetê yanî meha janviyê meha yekê meya meha kanûnistanî ye. Meha yekê meha yek emîn giştik serî heta min wext barayê heta 31ê mehê saet 12 12 Yani nîvê şevê berî wê nabe yanî bi nîv deqê jî tu karî tim û daîm heger bara te xist ket bîra te dû heval keyî wela te sersala yê pîroz nekirî tu hîn kar pîroz bik. Bes ku ket meha di dua de xelas meha çi. Îca min nera neqla çûyî min sersala we pîroz kir ez dîs ji qala Efrînan bê tekra. Tekra ew a yanî kes tekra yanî kurtî ji erebî hatî tikrar yanî ya. Tekra sersala we pîroz bi. Her sal wî çay gelek sersala biqedînin. Em hêvî dikin ji Xwedayê gewre yê pîroz re yê alî û ew yanî selametî selam yanî aştî û hezkirin û xêr û bereket ji bo we gişa û tenduristî û emrê temenê dirêj û tenduristî pîroz û ciwan yanî ji bo we gişa hûn bijî Kurd û Kurdistan. Ma hêvî Xwedê. İnşallah vê neqlê belkî vê sala nû de tiştên li Sûriyê çêbin em em wek giştî ber devê me em hindik hindik maye em tam bikin ha. Belkî ev federalî çêbe û tiştê ji Kurda derkeve. Û inşallah wê derkeve. Em bi hêvî ne. Û bi Fransî dibê l'espoir fait vivre yani dibê hêvî dihêle meriv bijî. Eva em ji wer got. Ve min ji wer got, Ez çi ez ê çi karim bêjim? Îro ev jî tim û daim hat. Arşîvê min de yê ji pişta rûpelkî ji rojnama a ku bela dikirin perî xwe teban helbet. Li mizgefta Şêx Seîdê Pîran li li şarê Parîsê paytexta koma Komara Fransayê. Sala eva sala 2006 yê hîn min dar nekirî ber destê min e. Ez gelek kêfxweş im ji got tiştê de êm kêfa min jor tê walla. Ez bigînim we. Dîs ji wer dêm xwendin hûr ez ê mihawele bikim yanî bifesilîm ji hev do derxim yanî. Wela ser dibêjin ew babeta îro ew dibêjin nimêja terawîha. Nimêja terawîha sunnet e yanî ne ferd e. Ji bo hemû misilmanan, ji hemû misilmanan re çi mêr çi jin. Ew kesên ku nimêjê wan yê qeza tune nebe yanî meata wê çi ye? Yani heger mijê te qisa qiza hebin li te yani tu nêzî hew qiza bikî çêtir tu pêk bînî yani wa deynê xwe tu bidî çêtir ji terawîha. Em me qisdayê wilo ye wa. Qiza tu nebe. Dikarin nimêja terawîha bikin. Lewra Nimêja terawîha jiyandina meha Remezanê ye. Nimêja nimêja terawîha bes meha Remezanê tenê heye. Wekî du tune nimêja terawîha. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di mizgeftê de heşt rekaat terawîh tenê kirine. Ne zêdetir. Û sê rekaat jî nimêja witra kiriye. Yani mizgeftê de. Û ne dervayê mizgeftê jî bi vî rengî ye. Yani pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Ji wê zêdetir nekiriye va dibêjin. Ji wê zêdetir nekiriye. Lê belê di zemanê Hezretê Umer de nimêja terawîha xistin 20 rekat. Piraniya alimên İslamê Piraniya alimên Îslamê jî 20 rik'eta terawîha qebûl kirine. 20 rik'etên terawîha qebûl kirine. Va ev bû. Bes eva yanî meriv dikişîne mewadî din babetin din ha. Bi ez bi rastî ez sala 74 berê gelek derman gotiye ez hatim Fransayê sala 1974 emrê min 17 sal bû yani. Heta sala 984 a min mêjî jî nekir. Nego baweriya min tune bû, hebû walla. Bes ez bi hevalna ji bo rewşa aborî yani a iqtisadiya ez bi hevala rûniştim yani. Yani em çeqakê de bûm em bi hev re rûniştin. Bes ev hevalên gulcema bûn yani Ezîzê Berdiliyê bûn ruhiya çavê min bes bi rastî ne bawermend bûn. Û taban ev jî nabe uzr eno çima min nekir. Ez îtîraf pê dikim ez gunehkar bûm yani yani heger min bikira jî jî camêra yani ev tiştê han bi çavkî nerind û nebaş lê nedinerîn yani mesela ilmaniyetê fêm kirin yani ilmaniyet çi ye ilmaniyet yani her yek wê yani azad e çi bike azad. Bes tiştek heye ev derbe mesela Fransiyê ez vê jî digînim yani en hatî bîra ha bes ev min berê zanin ha. Derbo meselayek Fransî heye heta em dixwazin pîroz û ciwan û xweş e. Dibêjim ma her kes nikare dewla azad û ser kêfa xwe tişta bike. Dibe azadiya kesekî filanî disekine kînga azadiya yekî di dest pê dike. Zelal erê. Yanî azadiya merov disekine kînga azadiya merovekî dest pê dike. Ez mewdû di babetê dernekevim babet terawîh in. Bes ez ser çi ez ser çi direkiz a êmê xwe êmê jî xwe min qeza ez piştî ku 84 ez ez cihê bûm yanî yanî stûdyoyek a min hebû li mala xwe ez min dikir wala min gişt kir elhamdulillah rabbil alemin bes deh sal katê ew ê qeza ji ku zehmet e. Qet xewn û xewna min jî tune bûn ê qeza. Ê wexta ez çûm hecê birê min ji min pirsî birakê min li wir bû. Min got wela 10 sal min çûne ê qeza. Wî niha got ê wî jî çend heb lê kînî gerek merov bike. Ê ji wî çaxî de rabûm min kir serê xwe ez ez bikim. Min dikir hino hino. Û sala 2019 bû na belkî 2020 bû jî. Xwe min rehmetî doktora Selwa nexweş bû ew dûrî we bû dûrî me gişa bû dû alemê gişî bû ya Rabbi. Penceşêr pê re bû a kolon pê re. Û bi rastî jî gelek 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 ezî. Îca ew nika me me we'd dabû hevdû ino ev fikra wê dê baştir bibe yanî em hevdû li Qamişlê bibînin cem birê min xwe hîmê din. Ê çê nebû derket îşê xerabtir dibe. Rewe got ma çima tu nikaribê? Ê min got wela ez bende şewqa kes kim tu ji min re bêje were ez ê bêm. Ez çûm wela. Ez çûm wê derê camêr Yanî zavê me. Ew jî textor e. Hîn dir dewama xwe jî û xwe min jî bi rastî elmuhim digel vê nexweşiyê jî min gelek kêf kir û ez kêfxweş bûm û spasiya Xwedayê gewre dikim çû xwe xwedî berî miringê. Yanî piştî wê dewam nekir yanî belkî 5-6 meh neçûn bê sala du qulp sala du havînî wefat kir. Û rehma Xwedê lê bin mirî we bijî. Bes li wir li wir wextê min vala hebû. Xwedê bi hundir de bû korona jî hebû vir duê yanî heqê min tune bû ji bo wa wa ne qebûl nedikir ez derkevim. Ê bi Xwedê ew jî alî mesela hîn dînî jî û ilmê wa jî pir yanî textor in. Eva jî dixwazim bêjim jî belkî ser dilê min maye. Yanî ê wek xwe min û zavê me jî yanî bûn textor yanî wek dibêjim quwet edaletê xwe bûn textor. Yanî gerek elemetê wa pir bên Heta camîkê camiakê de yên zanîngehekê de yek ê Sûrî bê qebûlkirin. Ê xwişka min elemet wê na gelek bû jî bes dîsî jî Laziqiyê xwend çima ji ber ku me dixwest me her du birê wê li wir dixwendin Laziqiyê me got bera cem birê xwe be. Û illa her du jî li Şamê jî dihat qebûlkirin. Ji ber ku ê Şamê ji hemû derê dê pirtir dixwaz elemet. Bes roja îro de we fêm kir mesela gîş pereyî. Ha xwe min xwe min selwa ew rehmetî Sê qîzê wê hersî jî li ew dixwîn, textoriyê li Şamê dixwînin. Bes elemetê wan ne elemetê textoriyê ye. Xas û pera didin. Û îro gelek jî ha, gelek jî hûn Sûriyê belkî hûn pê zanin ji min pirtir jî. Ana dibin textor bê ku yanî hûn bêjin wela bi xêrê elemet min qerrase anîn û hatin qebûlkirin. Eva ya bes mucered wek neqeba di kevana de. Ne babeta me ye. Ê li wir ji min gotin, Taban wextê ez safirim bi rastî li mêja Ez cem yani mêjiyê xwe yê ferd ez ana cem û teqsîr dikim. Cem û teqsîr dikim. Ez vê jê ro dume bên ser ez gelek şirove nakim. Rabû hat yani yani zavayê min ji min pirsî gorê tu kari bike û her yek jî tu kari îqamet bike yani bêje Allahu Ekber Allahu Ekber yani wek îqameta mêjî yani her du rikatê ewil te kirin û piştê bivê êdê dua tu wê jî karî îqamet bike yani. Êja min jê re got ya ê min mêjê min qeza got tu karî mêjê xwe qeza ji wextê welew inu te evana ew dike. Wextê te hebe tu karî mêjê xwe li qeza aha ey wilo got ji min re wela erê wela. Got tu karî mêjê xwe qeza ji li vir bike û cem û qesr. Ê bi Xwedê min gelek îstîfade kir û gelek alîkariya min kir ha. Yanî min gelekî ji pêş bibirin ha. Got dikarî mêjê xwe li qeza jî bike û cem û teqsîr. Ha nehatibû bîra min ana ji we re tişkî pîroz ez ez bi rê dikim. Ez ji we re pêşkêş dikim. Heçê bawermend û dixwaze yanî deynê xwe beramberî Xwedayê gewre bide yanî. Bes em vegerin vê eva vê derê ha. A vir yanî tu tealîqa min ser tune û rexnê min ser tune yî. Bes meselen Pêxember mero me kare awakî bi tewazî ha. Mero ku mero kare bibi ser îbadetin di. Ê meselen ev qusurê ne nerin ev botî got ha. Eyn li gor vê dir ha. Botî got Mesela pêxember wextê ku vedixwar av û tiştên dî jî ya tiqatê ku ne yanî sê çar gîsin dibû. Mesela digot çi? Ya ez bêjim ha. Bismillahirrahmanirrahim. Qusura min nerina ve bêedebî heşî we. Bes pêxember digot mesela Bismillah. Derbik di mesela vexwed dist digot Bismillah. Û tim digot Bismillah. Bes wîna got çi, botî got çi, got bes ev men'a nake got hûn bêjin Bismillahirrahmanirrahim. Ji binî vê hûn ne muxalifeyê yanî hûn karin bêjin Bismillahirrahmanirrahim welew inu pêxember gotibû Bismillah. Yê ka me dibi ku ma ne di wextê pêxember Hiccetul Wedaa de xitaba xwe kir Hiccetul Wedaa. Ê ji ewa gotin navê çi ji heçê bawermend hatibû Hecaca gotin ji Hecaca gotin gotin Vay evê got, e, Xwedê ev jî got, ez vê jî bibînim heta hûn bixwazin. Got, hayê we ji pîreka hebû zulmetiyê nakan, ez temeniyê li we dikim, ez ricayê ji we dikim. Hayê we ji pîreka hebû zulmetiyê li wan nekin. Ev hem hûn cidden ha ji bo xwişkê min û birê min jî ji bo ku vê weazê bistînin. Got, ê ku ne ê hezir li vê derê bera bigihînê tiştek ji we dibêjim ji ê ku ne hazir bi. Got, belkî ew ji bo ji we bêtir fêm bikin. Wa bala Xwedayê eva ya jî heye ha. Bes xelkê jê pirsîn, Ya Resûlullah! Ma mirov kare hecin dijî bike? Ey ma ma ma. Got min ez jê re bêjim hûn karin bikin, ez tirsim ji ser we bargiranî bi, dîsê hûn bikin ferd. Ê bes ez wilo dixwazim bêjim, got qatê imkaniyatê we hebû hûn dixwazin bikin, hûn karin bikin, yanî dibin nefil. Û ha şexsiyen ser şexsê xwe dibêjim ez vir bisekinîm bes ji bo wê neqlê. Min wextê we jî gelek winda dikim belkî hûn jî teabîne û ez nizanim çima ez ez giştî me Amerîka emir ê we be 69 salê min çêbûn. Got çi yanî yanî xelkê got min dîtin li wê derê li Mekkê yanî berê hecê xwe kiribûn yanî bi me re jî dikirin digot ev neflê yanî. Û bes hinek hene li Mekkê rûdinêna. Emrê wan mezin bû jî heta ana nekirin. Wextê ji hat pirsin çima hûn nakin? Dibê em em zanin li vir va li cem me ye û kînga be em rojek roja bikin. Mesela niha li vir li Louvre, Methef Louvre li Parîsê min caran nedîtiye. Ji derve min dîtiye, bes hundirê min nedîtiye. Hinek ji min re dibêjin ma tu Parîsê hevqa sal 51 salê te çêbû hîn te nedîtî Methef Louvre. Ez dibêjim wela ez ji xwe dibêm madem el Parîsê me ez roj roja bikim. Bes teban eva muqaranak ne gelek di cê xwe de ye ha. Ka hec û ka her Methef Louvre bibîn li Parîsê. Ya a muhim ew wela ji bîra min çû. Yek gelek muhim ew. A yanî di vir de jî mesela li vir ser mêja a terawîha yanî pêxember heşt kirine û di wextê Hezretê Umer de û alimên din kirin 20. Yanî mişkile ji binî ve tune ye û tiştek dî ez jî em xwe dibim ev ê fetwê didim te. Bidim dibidim wa. Ew insanê ku dilî û bixwaze wextê xwe hebû, siheta wî hebû yanî tu fitne çênebû û gazin ji alî kulfeta wî de û zarokê wî de û mêvanê wî de nebin, wext wî hebe ew karê qiyam lêl şev gişî jî bike û bi rojê jî gişî kînga hûn bixwazin hûn karin tim û daîm mêjê xwe bikin ma manî çi ye? Tim neflin û xêra we hene û bê qebûlkirin. Bes tiştek di heye meselen piştî mêja esir gerek ber we nekeve. Mêj piştî mêja esir nabe. Piştî mêja sibê jî nabe heta illa ro derkeve. Berê mêja eşa ji xwe yayî nabe. Bes vêna gerek zib ekidî. Wala nizam ava wek nizan tiştan dibê rewatib rewatib berê mêja eşa tune. Wekî dî na na ez bes el vir sekinînim û gelek spas ku wan min guhdarî kir. Bibîn xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.